Belê temaşevanên hêja her li ser danûstandinên Astana mê biçin Swêdê li gel endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Ebdulbasit Seyda berêz dema te baş be. Dem baş, êvar baş. Doktor, di destpêkê de hûn wekû Opozisyona Sûriyê çima hûn bê merc razî bûn ku hûn biçin danûstandinên Astana? Nizanim yanî ana mesele hîn gelekî tevlihev e. Yanî ji xwe anaka bi nisbet rewşa min ez dixwazim bibêjim ez ne di wê cê posta cê biryarê de me yanî ez hinekî ji dûr ve li meseleyê dinerim bi rastî bes li gor agahdariyê li cem me yanî tevî civînek li Enqera çêbû û civînek din li Riyad çêbû. Riyad îro daxuyanî derxistin ku ew bi xwe jî piştgirtiya wek dibêjin danûstandinê ku wê li Astana çêbibin û piştgirtiya wek dibêjin ew wefdê ê leşkerî ê eskerî ê ku wê çêbibe. Ji ber wa xuyanî dike ku li Enqera bêtir wê kesê çekdar ewana ê ku wê delegasyona bi navê opozisyonê wê danûstandina li wê de bikin. Lê berê mesela heta aneka jî ne zelal e kanî çi tê xwestin, rojev çi ye, rûs çi dixwazin, yanî ev mesele hîn gelekî xuyanî nebûye bi rastî. Baş e doktor, yanî eger aliyên siyasî yên opozisyonê her wiha desteya bilind beşdar nebe, ev yek wê çi bandorê bixe ser helwesta opozisyonê di nava wan di nava wî kongirî de? Yanî bêguman îro Rûs ji alî xwe de yanî dixwazin ku rewşê li gor xwe serrast bikin. Yanî piştî mesela ku Helebê û tiştê ku çêbû li Helebê dixwazin li ser vê meselê ava bikin. Aneka gelek wek teorîk heye ku wala ne wek hevîk di orta Rûs û Îraniya de çêbûyî li Sûrî û li gelek îşaret li gelek devera derdikevin yanî mere tiştina jê digê. Heta çi radeyî wê li kû de bisekine ev jî hîn heta ne nexuyanî ye. Îca Rûs ana ku dixwazin ku îro ew li gor xwe rewşê bidin ser hevdu li Astana bi kêmanî ku kaxitek xurt di destê wan de hebe sibê wexta ku Trump bê û wek bê îdara Amerîkî ana nuh dest pê bike bixwazin îca gavekê barî ci nêzî ku bavêjin wê gavê yanî hinekî rewş li gor xwe dayî ser hevdu. Tê xuyanîkirin ku ew naxwazin ku wek koalîsyon, îtîlaf ya jî wek desteya bilind a danûstandina ya jî Hey'a el-Ulya lil-Mufawadat ku bi navê xwe hazir bibin, belkî wek şexs hinek ji wan hazir bibin. Bi min desteya bilind di civîna xwe nî a li Riyadê dijî, yanî bîra vê meselê bir. Ji loma ev daxuyaniya hanê ku derxist, ji alîkî daxuyanîkirin ku îro lêvegera me mesela Cinêfê a 2012 û wek biryara navê çi Meclis el Emn a 2254 lê belê di eynî wext jî razîbûna xwe di xuyanîkirin ku ser ev heyeta ku wê çê bibe ku wê here Astana yanî bi me hinekî dar ji nêvî girtin ne li viyarî ne li viyarî ji ber ne tişkî veşirtî ku rewşa opozisyonê gelekî zehmet e di roja îro de. Yanî Doktor tu hêvî ji vî kongirî heye ji bo bidawîhatina krîza Sûriyê yan jî ev kongir wekî hemû kongirê berê yên ku hatin girêdan ji bo krîza Sûriyê? Yanî ev kongir belkî tişkî wînî taybetî heye, taybetî heye ku îro ku qewetê tê de îro ku li ser bazarê dikin herdu jî li ser erdê hene meselen îro Rûs em ê bî qewetek wan heye piştî rewşa Helebê wan. Û Tirk bi xwe jî îro got qewetek wan û li hundirê Sûrî de li bakurê Sûrî bi taybetî meselen îro heye. Lê belê yanî Sûrî giş ne mesela got bakur û Helebê û ê din in. Bi min gelek deverê din îro hene hîn gotina dawî li ser nehatî gotin û wek em ji bîr nekin ku îro Amerîkî dimînin yanî qeweta herî ku heme kes li bende ne wê ça bibe. Cejloma ez bawer nakim ku mesela Istana bibe qonaxek ji bo çareserkirinê bi tevayî, belkî gavek bi di vê meseleyê de, lê belê ew jî wê heta çi dereceyê bi wêrkî de bisekine, wek min got heta neka mesele ne zelal in û gelek îşaretên ne wek hev ji me re tên. Merel hinekî bêhna xwe fireh bike ka bidin vê mesele li vir. Belê zor spas ji bo şiroveyên te Doktor Abdulbasit Seyda, endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Swêdê tu li gel me bû.